Li sinûrê deverdariya Akrê 33 nexweşên otîzmê navê wan li Rêveberiya Çavdêrî û Geşepêdana Civakî hatine tomarkirin û ev çend sal in nav tomarkirin hatiye rawestandin û pêşbîniya dehan kesanên dî dihê kirin ku tûşî wê nexweşiyê bibin. Sala 2012 ke emrê wî teqrîben sê sal û nîv bû, me piştî seredankirina çendîn doktorê pispor û taybetmend, me zanî ke ev kurê min zeman ke yê tûşî nexweşiya otîzmê bî. Hingî were heta noke em gelek car me dibirîne Lijnê Silêmanî, me dibirîne Hevlêrê, me dibirîne Dihokê. Heta noke em bên seredana gelek doktora û gelek sentera wî derûnî me dikin rea îctîmaî. Kirê heta noke em 33 zarokên evê ku hatîne tomarkirin. Belam eger bê tu îhsab bête kirin hêjta pitir in çunke ji ber krîza doreyî yê nayêne tomarkirin ji ber vê endê. Gelek me em hêvîdar ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ke senterek bo me li Akrê bête vekirin. Kesûkarên wan gileyî ji hikûmetê hene ji dabînnekirina kesên bispor bo çavdêrîkirina wan ji ber ku ewan şehrezayeka temam nîne ji perwerdekirina nexweşan û her ji ber wê yekê pileya nexweşiya wan ber bi zêdebûnê diçe. Plantînû deng birêna çi erd nehêlo na hekî xwe. Îşahet ranînê me lê girtî Duhokê nehêla Hewlêrê nehêla Oxirê heçin na. Çi çareserî ne ji hêvî Xwedê. Yanî miaşek seg me çêkir bo bira zergê xwişka xwe. Yê xudan kirine ez ê pê ber malîş. Erê. Dê neh sal e ev kure me yê hey otîzma lê rijewo jî sed sesadê ye. Heta nûke senterek ji qeza Akrê nehatiye vekirin ku em bînîn te'lîm e. Êşa wan jî bes te'lîmê pê çêdibin. Bes te'lîm yanî ne îlacê heba ye û ne yê derman e û me divêtin heme ev dewrate wextê têne vekirin ne salê carekê bin. Me divêtin Her du sê heyva carekê dilê vo dey bo bo bête xweşkirin. Rêveberê Çavdêrî û Geşepêdana Civakî li Akrê dibêje, çareserî ji bo ya van nexweşan heye lê pêtivî bi vekirina senterekê taybet heye. Jimara nesaxa yan kesanê nexweş yên otîzmê 33 ne, heft ji wan sûdmend in li projeyê çavdêriya kêmendaman û mûçeyê werdigirin û jimara 26 kesa ji muamela wan yê çêkirîn belam razemendî nehatiye cilayê Wezareta Darayî û Aborî. Hewlêt me yêt berdewam in ke em berdewam ed planêt xwe de û di nivîsarêt xwe de bo Rêveberiya Giştî li Duhokê Wezareta Kar ke senterekê otîzmê bête vekirin da ku zêdetir em çareseriya vê nexweşiyê bikeyn ke nexweşiyeka derûnî ye pêwîstî bi çareseriyê ye. Otîzm nexweşiyeka derûnî ye. Li gor raportên nûjdarî çareseriya wan bi rêkên derûnî û hebûna pisporên taybetmend dihê kirin. Lê nebûna senterek û kesên taybet li Akrê nexweşiya wan kesan destê kes û karên wan da zêdetir lê dihêt û malbatên wan dixwazin ne tenê li Roja Cîhaniya Otîzmê girîngî bi wan bihê dan, belku her demekî ew pêtivî alîkariyê û çareseriyê hene. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.